Şiyar Hayatî gênde em denkin çû ketî şer û çû derketiye û çû ciyan kirî hevalê me tevayî. Yani ne ser hevalê Şiyar tenê. Dewleta dagirker ne bi ew kî çûçik hat ser me. Berde bi zulmeti hat ser me. Yani dewleta jî vê re harê kir. Naka dewleta dagirker şehîdê me li tirbê tînê der divî bi xwe mirine. Bi xwe nemirine. Em me bi destê xwe hilînan. Me bi destê xwe kirin bin axê. Şehîdê me bîn. Royê her roj royê 20 şehîd, 28 şehîd, 28, 20 dêxistin. Ne îşî yekî bîne didiyo bî. Her roj jî destê xwe dirij tirba dike. Ma destê wî qe naqirifin. Dewleta dagirker qe li xwe nanirê. Ka me destê xwe avîtî tirbê şehîdê digendiya. Me gotî dewleta Tirkiyê li me hona kiriye. Em van çiqa dewlet hene dikin mila gira bin. Merî mirî mila jê bigerin. Heger ji şehîdê me netirsiya ji tirbê netîna der. Mila gul xanê mila serê xwe rakê bane. Mila bi xwe sekê. Ino me tişt nekirî. Serê me bi şehîdê me bilind e. Û heta bi heta em bi şehîdê xwe re ne û edêka hevalê Şiyar Zexrûsim e. Got em jî çek û sîlehê xwe rakin di şerê kevrê ker re ketinê û elhemdullah karê şeref û namîsê bî. Ne karikî berdera bî, ne karikî vê şeref bî. Û em jê de qisasiz ne. Berxdaniya di mentiqa Efrînê de bîye 58 roja berxwe. 58 roja. Her û dewleta dagirker dibê çi dibê ev ser ketin. Tu ser neketibî. Wê şûrê me re meke. Wê şûrê bi dayikê şehîda re meke. Bangînê min dayikê şehîda re hene gi bang kin. Erdogan zulmetiyê dike. Îxanetiyê bi me dike. Û dewletê Ewropê jî û dewletê derve û dewletê tehelif mila me re rake. Mila destê xwe dirêj kirin bêxêre hevna şehîd ketine. Xwedana bi destî xwe re kirine û îndarin vê tirbano gî xera dikin vê cenazeno derdixin. Heştera neman bû. Erdogan xêr xweşi ji xwe nedîbû. Ma xêr te wana dike. Hiro em ser televîzyona sêr dikin kezeba me naşewitê. Kezeba me dişewitê. Mila kezeba te jî bişewitê. Xêrê miletî Kurd notê tirbê te venodê. Te şehîdê me xêr e. Ma tu çi ji me dixwazî? Bibe her tişkî ji te dixwazin. Te got ekê di Efrînê kevin tu ketê. Tu merî mirî tu dare radikî. Û heq û hiqûq hebû û îsanete hebû we miri merî mirî ranedikir. Û heta û heta heta em ser xwe jî em ê dûş xwîna şehîdê xwe bin û me çiqas zarokê xwe mezin kirin bi tinebîn û em çenda jî bidin em ne pişman in. Û em ê înşallah biftin Efrîna xwe. Heger wê tirbana jî ku de rakiribin em ê giya bi ci bikin û em ê şehîdê xwe jî şîna berê kin. Û em bijî Serok Apo, bijî Serok Apo heta serokê me ji hebs û zîndana netê der Efrîna me rizgar nabe. Em ê ser xwîna şehîdê xwe biskinin û ê zarokê xwe biskinin û me çiqas mezin kirin em ê lê helal kin. Ji bo şehîd ez xwişkê şehîd Şiyar me, ji bajarê Efrînê me, ji nahiya Reco me. Hinek ez li ser ewê wî baxivim. Yani şerekî pir giran bî. Yani ji destpêkê şer heya 20 roja berxwe da ema destpêkê çû şerê Cindirêsê, Cindirêsê çû Hemamê, li Hemamê çû Bilbilê. Ji ewê Bilbilê hat nahiya Reco. Got ew araziyê wir pir yanê nas dikim. Hat çû kevrê ker, li wir jî berxwe da. Wekî gotî di wir de hemkî birîndar jî bû dîsa berxwe da. Piştî wê hat tepê me ewê Maseka. Li Masekayê zatir da berxwe da berxwe da heya şehîd ket ema. Bes demî me ra kir şehîd Şiyar yanî me bi destê xwe ra kir. Me kir tirbê. Ema me rûçkê wî me vekir me bi xwe dît. Bes Erdogan derewa dike. Ne rêxistinê ew cemaiyan kirin cem hev de. Erdogan niha çû mezelê şehîd evîste heye ê Qaziqli heye ê Metîna heye. Ma şehîdê me xêr e. Ma çi şehîdê me dixwaze? Dere heya kebrê ber serê wan radike. Ma te ji Kurda xêr e. Ema te çi dayî Kurda tu nikinê jê bistînê. Ê şehîd evîste yanê demî şehîd şiyar şehîd ketî me bi xwe veşart. Me destê xwe me cenazeyê wî rakir, me kir bin axê jî. Piştî wê em diçûn ser tirba wî. Yanê me bi çavê xwe dî bes Erdogan derewa dike em şermezar dikin Erdogan jî pir ser vê mezelê şehîd û goristanê şehîda gî xera kir. Yanê ti carî em wî af nakin ji ber mezelê me gî xera kirin niha gi kom kirin wî kirin cemaîye kirin cem hev de. Bes ema dike ew ê hizbê istê hizbê ne hizbê we kiriye ne rêxistinê we kiriye. Yani em pir şermezar dikin ji ber wekî ku em hesab jê tê xwestin yanî hesab em jê dixwazin wek ez xwişkekî şehîda me. Mesela em dest avêt heya jinê me yê Efrînê. Heya wekî ku tî kalê me, pîrê me, zarokê me gî li ewa man. Gî kuştin. Ma me çi bi wî kiriye? Me tiştek nekiriye. Ema wî bi me kir. Yani heya zarokê me li şar'a man, gî kuştî man, kal pîrê me li orta man. Yanê Erdogan yanê dibê çi dixwaze ez nizanim. Ema wekê gotiye em ji wek xwişkek şehîd e em şermezar dikin û em hesêb ji wî dixwazin ema û em dû şehîdê xwe ne û em serkeftinê jî dixwazin û bêjî Serok Apo û heya dawiyê wekê gotî nixtak xwîn di me de jî heye em pê şehîdê xwe ne. Silavê min ji Serok re hene ji vir heya Îmralê û ji gerîlayê serî çiya re hene. Û ji YPK û YPJ me re jî heye. Silavê me ji vir de heya serê çiya ji gişta re hene. Wekî YPK û YPJ heyna ciyê xwe digirin. Yanî hêzekî pirê mezin hatiye avakirin li ser axa Kurdistanê bê meşandin.